Wele berî em dest bi bernama xwe bikin şexsê hemî şehîdê şoreşê de em hevala Bedxwînî rêz girtin. Şehîd ronahiya riya me ne. Em wekî Komîta Malbatê Şehîda destpêkê 73emîn daybîna serokatiyê. Em li serokatiyê û şehîda Gêlay Serê Çiya girtiye di hefs û zîndana. Hemî kesê xudan şeref û namîs û miletê Kurd em pîroz dikeyn. Rastî heval em bêjîn daybîna serokatiyê wekî însanekî ji nika ji xew rabûyî bo me wekî cihê keyfxweşiyê dilşadî. Em bêjîn daybîna serokatiyê ne ji bo gelê Kurd tenê jî bû, ji bo ji bütün gelê bindest kesê wekî dibêjin hatî perçiqandin her tim di zulm û zoriyê de derbas bûy. Daybîna serokatiyê em wisa dibînîn. Ji ber wê rê wekî dayik jî ez bêjim dayikbîna serokatiyê bo me wekî jin cihê keyfxweşiyê bû. Çunkî ya herî deyar daya jinê ya herî jin pêşê xistî bêjim wekî nîka jin hatî dinyayê rastî ew ew deyer bû ew qîmet bû ya serokatiyê day jinê. Belkî berî nîke gele pêşeng û Ew ê Kurda derketîne hema bes kesekê wekî serokatiyê ew deyer neda jinê. Ji ber wê rê em bêjîn dayîbîna serokatiyê bo me jina cihê keyfxweşiyê ye rastî destpêkê. Em bêjîn serokatî rastî hatina serokatiya dinyayê milet hişyar bû ji xewa giran. Mirov bêjî ser wekî miletê Kurd şinîka ji dayîk bûyî ne hema serokatî tinê. Ji ber wê rê bo hemî miletê Kurd, miletê bindest dayîbîna serokatiyê bo me cihê keyfxweşiyê ye. Em destpêkê jî dibêjîn dayîbîna serokatiyê hemî gelê bindest û hemî însanê aştîxwaz em pîroz dikin û înşallah pîviyê di rojê di xweş û azad em serokatiya xwe azad bikin û bitin Kurdê wekî bêje xudan şeref û namî jî û ji bin zulm û zoriyê em xilas bikin hemî miletê bindest em careka dî dibêjîn dayîbîna serokatiyê li hemî miletê Kurd miletê bindest pîroz bît û em serketinê hemî miletî dixwazîn gelê bindest. Bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, bijî Şarê Nîsanê li rêber pîroz be, Şarê Nîsanê li rêber pîroz be. Hey serokî me, rojbîno te pîroz be. Rojbîno te bitinî dayikê şehîd û şervana pîrozî bimbarikê dikim. Em serketinê ji te re dixwazîn, em bereata te dixwazîn. Li tax me re, lê tu bitinî dayikê me re jiyanê dikî.